هێزن ئەولەکاریە هەندرین و لەشگەری لە کامپا هەولێ دە چارچوڤەیە چالاکیên cihêreng de sê çeteyên Daişê girtin û hejmarek ji cebalxaneyan desteser kirin. Qonaxa sêmîn a operasyona mirovî û ewlehiyê ku hêzên ewlekariya hundirîn li kampa Hûlê daye destpêkirin di rûja xwe ya pêncan de berdewam dike. Li gorî agahiyên ku nûçegihanê me ji nivîzgeha ragihandinê ya yekîneyên parastina jinî YPJ wergirtine. Di hêzên ewlekariya hundirîn di encama çalakiyên cihêreng de ku li kampa Hûlê pêk anîn sê çeteyên Daişê hatin girtin. Her wiha çalakiyeke taybet a yekîneyên parastina jin de hejmareke ji cebalxaneyan hatin desteserkirin. Nivîzgeha ragihandinê ya yekîneyên parastina jinî YPJ dazanîn ku çalakiyên ku hatin darxistin piştî li xwamikûr hatinên çeteyên ku di sê rojên destpêkeyên operasyonê de hatibûn girtin.